Şeş sal beriya niha û serê sibeha bîstê Şubata 2011, piştî derbasbûna tenê sê şevan bê ser destpêkirina bexşa kanala NRT de, ji aliyê hêzeke serçavgirtî ve êrîş bo ser NRT hat kirin û kelûpel û amêrên NRT gulebaran kirin û piştre avahiya kanalê jî şewitandin. Piştî derbasbûna şeş salan bê ser wê bûyerê de, tevî ku dadgehê fermana girtinê ji bo tohmetbarên şewitandina kanalê derxistiye û navnîşana wan nas kiriye, lê heya niha ji aliyê hêzên ewlehiyê ve nehatine desteserkirin. Di hevdeh Şubata sala 2011 an de û piştî destpêkirina xwepêşandan û naraziyan li bajarê Silêmaniyê û alozbûna rewşê, di wî wextî de tu kanalekê bûyerên wê rojê venediguhestin, ji ber wê NRT di wê rojê de dest bi bexş û romalkirina rastexwe ya bûyeran û pir bîner bi aliyê xwe de kişand. Bi sedema romala bêalî ya xwepêşandanên hevdeh Şubatê, gev li ser kanala NRT firehtir bûn û bi rêya telefonê daxwaz ji xwedan û berpirsên kanalê dihat kirin, pexşe bisekinînin û çend caran jî geva kuştinê li xwedan û berpirsên kanalê kirin. Di şeva 19 Şubatê de li demjimêr şeş û deh xulek, deh otombîlên pir li çekdar beramber gundê Almanî bo dema deh bo 15 xulekan bi cih bûn. Berpirsên NRT jî zanyarî gihiştbûne wan, ku ew çekdar dixwazin bi hêzê êrîş bikine ser kanalê. Gevên ser NRT di çarçoveya axiftinê de neman, lê berê demjimêr duê şeve 19 li ser bîstê Şubatê hejmarek çekdar ku ji beşê pişte ve çûbûne nav gundê Almanî, êrîşî ser kanalê û kelûpel û amêrê wên gulebaran kirin û piştre avahî şewitandin û ariya amêr û rojnameyan ji bo karmendên kanalê bi cih hiştin. Serê sibeha bîstê Şubatê hejmarek ji wan çekdarên ku êrîş kiribûne ser kanalê bi birîndarî ji bo nexweşxaneyên Hewlêrê hatin veguhestin û li wê derê ji aliyê hejmarek parlamenter ve hatine aşkera kirin. نەدەیت کێشەیەکمان نییە، بەس ئێمە ئەندۆت نییە ڕێگەمان لێ بگریت. Piştî şewitandina kanalê hikûmetê lijneyek bo vekolîn lê bûyerê pêkanî, lê lijneyê encama raportê bê nihênî hişt û encam aşkera nekir. Tevî hebûna biryara parleman jî ji bo qerebûkirina NRT, lê heya niha kanal nehatiye qerebûkirin. Piştî bûyerê dadgehê fermana desteserkirinê ji bo heft kesan derxist, lê desthilatê cêbecê nekir û heya niha ew kes nehatine desteserkirin. Tevî ku nav û navnîşana wan hatiye zanîn û kopya nasnameya wan li cem desthilata cêbecêkirin û hêzên ewlehiyê heye, lê nayên girtin. Piştî şewitandina kanalê û piştî du mehan jê karkirin roja bîst û duê Şubata Nîsana 2011 NRT dest kir bi bexşa xwe. Ji bilî şewitandina kanala NRT di sala 2011 an de, di şeş salên derbasbûyî de çendîn car û bi çendîn awayên cuda êrîşî kanala NRT û tîmên wê yên rojnamevanî û xwedanê kanalê hatiye kirin. Diyartirîn binpêkirin jî birîtî bûn li teqekirin li xwedanê kanalê Şaswar Ebdulwahid û girtina ofîsên Hewlêrê û Duhokê û êrîşkirin bi bomb bo ser avahiya serekeya NRT. Tevî tevahiya van pênpêkirinên ku li hember NRT ji roja destpêkirina bexşê ve heya niha hatine encamdan, lê niha damezraweya medyaya Naliya û kanalên NRT sinûrê Herêma Kurdistanê derbas kirine û ji medyayeke lokalî ve bûye medyayeke cîhanî, bi taybetî piştî vekirina kanala NRT Erebî. Di niha de jî damezraweya medyaya Naliya xwedan sê kanalên asmanî û radyoyek û sentereke rahênanî û şeş malper û kompanyeke belavkirin û berhemhênanê ye. Ofîsê wê jî ji bilî Herêma Kurdistanê û Iraqê lê piraniya paytext û welatên mezin yên cîhanê heye. Vê jî wilo kiriye ku bibe take medya û damezraweya Kurdî ku sinûrê herêmê qut bike û ji lokalîbûnê derbiçe û bibe bi medyayeke cîhanî.